Rojnameya Lovi Garoya Fransî raporek li ser deverên gotibin kontrola Kurdan li Sûriyê li seranserî sînorên Iraqê û Tirkiyê belav kir. Rapor dibêje Kurdên Rojavayê Kurdistanê alîgerên Amerîkanê li Sûriyê û Amerîka diriya hêzên Kurdî re şerê Daişê li Sûriyê dike. Ev yek û li gorî rapora Lovi Garo hişt got Mosko diriya PYD re hewl bike got Kurdan li Sûriyê bi alî xwe de bikişîne her wiha di civîna dawî ya gotberiya demekê li Mosko li dar ketibû û tê de PYD birêveberiya xwe beşdar bû ev yek hate nîşan kirin. Lovi Garo got got Kurdên Sûriyê diriya têkiliyan re dixwazin desthilatdariyeke xweser li bakurî Sûriyê bidest xînin. Di raporê de ev yek hate diyarkirin got Mosko li ser qayîşî Washingtonê piştgiriya projeya avakirina herêmeke Kurdî serbixwe li Sûriyê dike. Ev mijara got ne bi razîbûna Tirkiye û Amerîkayê ye. Li gorî rapora Lovi Garo got hevserokê PYD Salih Muslim dixwaze hevpeymaniyeke bi Rûsya û Esed re deyne ta got herêmeke Kurdî li Sûriyê ava bike. Lê di heman demê de Muslim naxwaze alîkariyên leşgerî yên Amerîkayê got ji hêzên YPG re tên ji dest wan here. Nedûrî heman mijarê û piştî desteverdana rasterast ya Rûsyayê di krîza Sûriyê de pirsgirêkeke nû hate meydanê got nakokiyên navbera hêz û partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kurtir dibin û wisa mala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê derbarê desteverdana Rûsyayê bûye du perçe. Aliyek dibêje ne ji bercewendiyên Kurdan e got vê desteverdanê red bikin û aliyekî din jî dibêje ev desteverdan bi tenê dikeve bercewendiyên rejîma Esed de. Washington diriya herêma Kurdistana Iraqê û diriya Enekesê re dixwaze Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji xwe re bike alîger. Di heman demê de Mosko jî diriya PYD re dixwaze Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û li ser qayişa Washington ber xwe de bikişîne. Lê mijar û xala herî giring di van pêşveçûnan de ew e Kurdên Rojava çawa wê van derfetan bi kar bînin û sûdê ji wan bigirin. Ji ber got ev derfet careke din bi dest Kurdan nakeve. Ue dirok ve yeke binivsine.